English teacher Ceylan Kasim and I'm gonna teach you fifth grade the E and F letters. Merheba ez mamostê we Îngilîzî me Ceylan Qasim im û ez hîro ez ê dersê refê 5 we de herfê E, I û F. So let's start. خلونا نبلش. How do we write letter E? Em çawa herfê E datînin? Em ji vir da dest pê dikin. Nuqtê evê sor êgem ji we re danî ji bo hûn zanibin çawa em dest pê dikin. Em ê xetekê vir dayînin. Dakevine heya jêr dîsa vegerin virê xetekê çêkin. This is capital E. Now the small e, how do we write it? Niha jî i ya biçûk em bielmin em çawa datînin em ji nîvî her du xeta de dest pê dikin. E E Capital E and small e. Capital E and small e. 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 An example for E mînakek ji herfa E re egg. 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 E. Egg. E. Egg. Another example is elephant. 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 E egg. E elephant. E elephant. Now, how do we write letter F? Niha herfa F ya tîpa F em çawa datînin? Em ji vir de cem nuqtika sor de dest pê dikin. Capital F. How do we write it? We start here from this point up to there. Now small f ha حرف F ya بچوک F F F. An example for F, fish, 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 fish يعني ماسي. F, fish, F, fish. Another example mînakekî din flower, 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 flower yani gul, gulî biçûk, çîçek. Let's repeat again. Ka careke din em îade kin. اليوم رح نتعلم حرف ال E وال F. How do we write them down? كيف بنكتبهم على الدفتر؟ E بنبلش من هون بننزل لتحت بنعمل خط هون. Small e بين الخطين الصغار بنعملها هيك. An example for it ومثال عليها هي egg egg بيضة elephant فيل. قلنا بنعيدها E egg elephant. الحرف الثاني هو حرف ال F. F. How do we write F؟ كيف نكتب حرف ال F؟ بنبلش من فوق وخط لتحت وهون بنمدها هيك. Small f وال F الصغيرة بنرسمها هون. An example for it ومثال عليها هي fish fish سمكة. Flower flower يعني زهرة أو أزهار صغار. Now let's us repeat it. How do we write E and F? هلا بنرجع بنعيد كيف نكتب حرف ال E وال F بالاسهم. E بنبلش هيك سهم، ننزل down to here، ننزل up. The small e, we start between the two lines. Now we learn how do we write letter E. هلا تعلمنا كيف نكتب حرف ال E. وهلا صار تعلم حرف ال F. We start here. We start here. F. This is capital F. And the small f, we start here. ال F الصغيرة بنبلش هون. Tîpa F ya çûk em ji vir dest pê dikin. So, today our lesson was about the F, E and F letters. درسنا اليوم كان عن حرف ال E وال F. درس ما hîro ser tîpa E, E û F bû. Em elimîn, em çawa em deynin û mîsal jî ser wan û em çawa wan bixwînin. Kam cakî din îade bikin. E, egg, E, elephant, F, fish, F, flower. Now we have finished the lesson. I hope you enjoyed it.